Wek berdewamîdan bi nerazîbûnê beramber wê siyaseta seqeta aboriya hikûmeta herêmê peyrew diket li hemberî fermanberan bi giştî û texa mamostayan bi taybetî. Ev e bû duem car e çirîska xirvebûna mamostayên nerazî sinorê Komalgeha Sivyo û Nehya Şêladzê ser bi qeza Amêdiyê hate kirin. Lê cihê daxê ye bi muxabinî ve ku layenên peywendîdar hîç helwîstekê camêrane li hemberî evê boykotê nebû. Her dîsa bi çavê bêzariyê bêrberê xwe teyne bêdengî û bêhelwîstiya qutabxanên ser û perwerdên yên sinorê parêzgeha Duhokê. Ji egerê nêzîkbûna ezmûnên giştî yên qutabiyan me wek Encûmenê Giştî Mamostayên Boykotkirî biryar da bi elawîstina boykotê bo demekê nediyar. Bi vê çendê bila layenên peywendîdar hizir neken ku boykot hate şikandin. Belku dê helwîstê diyên medeniyane berdewam bin bo bi dest ve înana mafên rewa yên mamostayên mamxwarî. Encûmenê Giştî Mamostayên Nerazî 22 ê 2018.